Hûn dibînin çawa tengahiyên mezin tên ser Xiristiyanan û çawa ji bajarekî direvin bajarinê din. Îro ez dixwazim ji we re ji pirtûka pêroz bixwînim Mesîh li ser me çi dibêje, li ser Xiristiyana çi dibêje û çima ew ji bajarekî direvin bajarekî din. Em dixwazim îro em bi hev re ji çîrokê bixwînin lê destpêk ez dixwazim peyvinê kurdî hene dibê em xwe tê de fêr bikin û dû re jî em derbas çîrokê bin ji bo em çîrokê baş fêm bikin ne tenê bixwînin û dû re jî biaxifin na em dixwazin peyv peyv fêhm bikin û wisa baş e. Erê, fe min re bin em vê peyvina bixwînin. Peyva sifteh giregiran, el-hukam, hêrş e. Qimîçiyan, yeclidûnekum, paytşin. Rûyê, min eclî, meinetwillen. Walî, muhafiz, Statthalter. Dayîn, ya'tî, gegeben. Ragere, yusbir, durchhalten. Naghînin, Len tukemmilu, ihr werdet nicht zu Ende kommen. Têra, yakfi, genügend. Xulam, ebd, Knecht. Malxaya malê re, Rebb el-beyt, Hausherrn. Belzebûl, Reîs el-şeyatîn, Satan. Nefret, Kerahîye, Hassen. Niha jî em ê derbas çêrokê bibin, em ê çêrokê bi hev re yawaş yawaş bixwînin û em ê carê dû jî em ê yawaş yawaş ji wê yawaştir em ê bixwînin û dibe em peyv peyv fêm bikin û dibe em bereketê jî jê bibin. Leno peyva Xuda ne bes ji xwendinê re ye yan jî em bi diwêrxînin yan jî em bi derekê ve ew bikin ne bes ji bo wê tiştî ye na. Û ew tişta jî ne lazim e yanî dibê em bi xwe bixwînin û bereketê jê bibin, zanebînê jê bibin, her tiştekî bi qenc em jê bibin. Tengahiyên mezin destpêkê Încîlê Mete beşê 10 û ji hêjmar 16 de heya 25 em ê bixwînin. Vaye ez we wek miyan dişînim nav guran, loma wek maran biaqil û wek kevokan dilpak bin. Îcar li hember mirovên haşxa hebin, çimkê ew ê we bidin destê civînan giragiran û di kiniştên xwe de bidin ber qimêçiyan. Ji rûyê min ew ê we bidin ber waliyê û padîşahiyan, da ku hûn ji wan û ji miletan re şahidiyê bikin. Lê çaxa ku ew we bidin dest, Xema nexin ku hûn çi bêjin û çawa bêjin.